Ew zariya kelimya gotiya min xema me xwe tê ser rê heqî şûrê xwe meguher. Şûrê xwe meguhune dînehum bi aradin min ad-dunya qelîl. Pêxember aleyhî selatu we zemanek were wê hinek dînî xwe bifiroşine. Sebî xatirî tişkek pera gema. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan ku her ku sehabiyan zilm û zor didîn, her ku ku wextê kafiran li wan zilm dikir, diezibandin sebî xatirî ku digotin La îlahe îllallah, sebî xatirî vê kilmê, Wextî ku Pêxember aleyhî selatu weselam dinêre sehabî zor halî dane. Pir zilmê û zorê dibîne, hinek qiset bi wan re digotin, digotin ê berî we wanî wan lê dikirin tehmûl dikirin sebî xatirê Xwedê Teala. Qiseta ku sehabiyan re gotî qiseta Maşîtah xizmekara qîzî Fîr'ewn. Pûrî wê şer kir. Pêxember aleyhî selatu weselam vê qisetê bi sehabiyan re dibêje. Di wextê ez çûme Îsra wel Mî'racê ezmana me dî bîneke xweş tê ye. Got min got ya Cibrîl va bîna çi bîneke xweş e, va bîna çi ye? Got va bîna donê zarê Maşîta ew xizmekara qîzê Fîr'ewn. Got qiseta we çi ye? Got qiseta we. Got wê rûkeş porî qîzê Fîr'ewn şet kir. Got şeş destan kete xwarê. Got xwe dirê jî kir got Bîsmîllah bi nêvî Xwedê. Got qîza Fîr'ewn got bavî min. Got na. Got ew Xwedê Xwedê bavî te û î min tev. Xwedê got li ezmanan Allah Rabbî we Rabbu ebîkî Xwedê min û bavî te. Yê em xeleq kirî. Got tu îbadetê ji xeyrî bavî min re dikî. Got erê, got ez ji Xwedayê re dikime, Xwedê yê ezmanan, yê hanê Xwedê min û bavî te tev. Got ez ê bavî xwe re bêjim, got her re bêje. Îman e, qewin e, dilê xwe bi Xwedayê ve girtê ji kesî hesaban nake. Got rabû çi kir bavê xwe re got. Got Fîrewn bana wê jinkê kir sê çar zarê xwe jî hebûn. Got jinik got heta sibe da. Mecal te rahe, wext te rahe, zeman bi te rahe, vê şûrê meke biterkîn, ji min re îbadetê bike. Jinikê got ez ji kesî re îbadet nakim xeyrî Xwedê tenê. Rabbî we Rabbuke Allah, Xwedê min û te, î li ezmanan. Got wanî got erê. Eskerê xwe re gotin, got bînî hilake mezin winin avê germ ew avê asîtê têkil. Got şertî me însan çekrîkî bira hestî tenê bibînin. Got rabûn hilake mezin anîn danîne ser êr û germ kirin. Got jinik anî sekinandin maşîta xizmekara xwe got ahana Xwedê Teala nas kirî. Got sekinandin. Got de vegere ser şorê xwe. Bê xeyrî ku bê Fîr'ewn Xwedê min e. Got na! Xwedeyê ezmanan Xwedeyê min e. Xwedeyê min û Fîr'ewn tev e. Got warga got ku kurkê yekê anî dest girtin çe kirine ew ê. Wî arî germ, ew wê avê germ, donî wan hestê wan bi ser ketin. Û qasa kelandin. Û qasa germ kirin. Kurkeyekê çekirinekî. Zarê didiyan çekirinekî ew jî werga hestî man. Ê sisiyan çekirinî ew jî werga man. Yekî şîrmije di hemî zêdê. Hînî çûke. Ku destê xwe avînê ku xwe bi dê da girt. Hînî çûke. Ku dê xwe pê da girt û gîra ku kê vegere şûrê xwe. Kezeba xwe hînî çûke. Ku kêlimya ew çû kurkî çûk. Ew zariya kêlimya gotiya min xema me xwe tê ser rê heqî şûrê xwe meguher. Şûrê xwe meguher diya min tê ser rê heqî. Xwedê Teala ê erd û ezman xeleq kirî li hêvê me ye, cinete li hêvê me ye. Got rabû wê û zarê xwe tev xwe çekirnekî. Got va bînê xweş e. Got tê te li ezmanan bînê donê wanan e. A maşiqah, a xizmekarê qîzê Fîr'ewn. Sebî peran dînî xwe neguhêrî. Sebî xatirî dinyayê dînî xwe nefirot. Sebî xatirî dinyayê aradun mine'd-dunya qelîl. Dinekê herê. Aşte re bimîne nêvî te. Aşte re bimîne emelî te. Aşte re bimîne cinneta Rebbil Alemîn. Hinek hene dînê xwe difiroşin sebî xatirî peran. Milet dikenin sebî xatirî peran. Yebî'ûne dînehum bi'eradin mine'd-dunya qelîl. Pêxember aleyhî selatu weselam zemana ku wê hinek dînê xwe bifiroşine sebî xatirî tişkek pera gemarê dinê. Sebî qilêrê destan dînî xwe mefiroş. Hace îbadeta xwe hebe, Rebbî xwe nas bike, dînî xwe jî mefiroş sebî xatirî çend qurşe dinyayê. Ey ya Rebbî tu îmana me qewim bikî, me ser riya heq şaş nekî. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.